bala Xwedê ya kesan e. Gava ku em dixwazin rastiyê bizanibin, divê em bawer bikin ku Îsa bi her yekî ji me û têkiliyê me ya herheyî ya bi hev bi bav re eleqedar e. Hevoka bingehîn di vê prensîbê de ev e, Her yek ji me ye, Xwedê bi her yekî ji me re eleqedar e. Û ev jî en tiştê herî baş e. Ev rastiya ji bo her kêliya her roj di jiyana me de derbas dibe û ew ji bo her heyîbûna me re jî yê derbas bibe. Û bi awayê ku Yuhenne vê prensîbê pêşkêşî me dike pir girîng e û ev yek bi mucîzeyek an ayetek pir navdar a ku di Mizgîniya Yuhenne de hatî tomarkirin bû. Ew têrkirina elaletê ye, diqat kirina nan û du masiyan ji bo 5000 mirov ji bilî jin û zarokan. Ev mucîzeya Teke ku di her çar mizgîniyan de hatiye tomarkirin. Werin em di destpêkê de di mizgîniya Meta de lê binirin. Prensîba li ba me di Meta de bi sernavê mirovê temam e û gava ku em mizgîniya rizgariyê didin divê ku em ji mirovan re bi tevahî yanê beden û nefes û giyan bidin. Û em vê prensîbê bi eşkereyî di Mizgîniya Lûqa de dibînin. Gava ku wî got, Îsa li aleletê nirî û ji wan re dilovan bû, ew birçî bûn, lê wî pêdiviyên wan yên ruhî jî dît. Îsa xizmeta mirovan ji hemû aliyan de kir. Îsa di her yekî ji me de bi mirovê kamil re eleqedar e. Lê di Mizgîniya Marqos de Em ji bo heman mucîzeyên hinekî cuda dibînin. Prensîb ew e di pêşê de pêş de dayîn yên din her çendî ku hewcedariya me hemûyan bi dema rehetiyê re hebe jî divê ku em amade bin ku hewcedariyên kesên din ên ku dibe me dîtibin ku ew bernama rendewiyên me xerab dikin pêk bînin. Ger em vegerin û li gorî Mizgîniya Marqos mucîzeyê bixwînin, em ê bibînin ku Îsa li şagirtan nihêrî û dizanîbû ku ew westiyane û qediyane. Wî ji wan re got, Werin, em vehesin. Mîna ku ji wan re bêje, Werin em hinek vehesin berî ku hûn dikevin. Wî dizanî ku ew hewceyê vehesê ne. Lê dû wê re çi çêbû? Ew ketin qeyikê ji bo ku vehesin û mirov li pey wan çûn. Îsa çi kir? Tevî ku wî dizanîbû şagirt hewce ne ku vehesin, wî hewcedariyên girseyê bi cih anîn. Ev prensîp pir girîng e. Her çendî ku em hewcedarî demên rehetiyê ne jî, divê ku em amade bin ji wan kesên ku em hîs dikin ku êkê bernamên û planên me yên rojê tevlîhev bikin. Em pêdiviyên wan pêk bînin. Bêguman divê ku ev mesela di bin hakimiyeta de bê. Lê Îsa ji me re xuyan dike ku hin deman de girîng e ev tişt çêbibe. Eger ku win bi rastî dixwazin xizmetî mirovan bikin, werin em bibînin ka Yuhenna ev mucîze çawa tomar kir. Lê Yuhenna li ser goşeyek cuda disekine. Ew prensîba ku em îroj li ser diaxifin ew e ku û em di riya xwe de ne ji bo em rastiyê nas bikin, divê em bawer bikin ku Îsa ji her yekî ji me û têkiliya me ya herheyî ya bi Bav re eleqedar e. Ev prensîb di vê kerametê de ye çawa hatiye ravekirin, ji bo ku em fêm bikin werin em vegerin li ser çarçofeya ku tê de mucîze hatibî çêkirin. Yuhena dibêje, Piştî vê yekê Îsa derbazî aliyê din ê Deryayê Celîlê bû, ku ew deryaya Teberiya ye û alaleteke mezin li pey wî çûy, çimkî wan hemû ayetên ku wî li ser nexweşan çêdikirin dîtin, îcar Îsa hilkişiya çê. Û bi şagirtên xwe re li wir rûnişt. Di vê beşî de Îsa hewl dide ku hinekî ji girseyê bi dûr keve, lê çi çêbû? Yûhenne di hejmara çaran de berdewam dike û dibêje, Cejna derbasbûnê ya Cûhiyên nêzîk bû. Îsa çavên xwe hildan, dît ku alaleteke mezin ber bi wî ve tê. Wî ji Filipis re got, Em ji ku nan peyda bikin ku ev bixwin? Pir eşkere ye ku ev ji bo Filipis ceribandinek bû, ji ber ku Yûhenne tomar kir û got wî ev ji bo wî biceribîne, ji ber ku wî dizanîbû ku ew ê çi bike, wî dizanîbû çi dilê Filipis de heye. Lê werin, em reda Filipus bibînin. Filipus bersîva wî da. Divê ku persîva Îsa, bersîva Îsa bi awayekî ku tê mumkîn e tinazekirin jî hebe. Mîna ku dixwaze jê re bibêje, Ev çi pêşneyar e? Filipus got, Bi 200 dînar nan têra wan nake, da ku her yek ji wan hinek hindik bi dest keve. Em bi bînin ziman ku ev hejmar bi qaserî du siyem ji mûçeya yek mirovekî di salê kê de bibe ye. Ji aliyê nêrîna mirovî de Fîlîpos pir rast e. Lê Îsa ew diceriband. Çi tişt çêbû? Werin em xwendinê berdewam bikin, yekî ji şagirtên wî jê re got. Ew Andreus bû, birayê Sîmon Petrûs. Ez bawer dikim ku Andreus bêtir erînî bû. Ji şagirtên Îsa yên ku hilbijartine ji bo ku li pey wî bimeşin, Andreus ji hemûyan bêtir li ba wî hisekî giyanî hebû, ji ber ku berî ku bibe şagirtê Îsa, ew şagirtê Yûhena Vaftîzkar bû. Lê heya ku Andreus ji wê, ew bi tiştê ku Filîpus digot re bû. Jê re wisa got, Li vir kurek û pênc nan cehî û du masî vê re ne. Lê ev çi ye ji bo veqas mirov? Mîna ku ji Îsa re bibêje, Filipus rast e. Tiştê ku dibêjê ne mumkîn e. Bêguman tiştê ku du pê wê re çêbûye, win dizanin Îsa mucîze çêkir. Nan du qat û pîroz kir û masî du qat kir û pîroz kir û hemî mirovan xwerin, 5000 ji bilî jin û zarokan û li dawiyê 12 qefik yên şikestî man. Ev ayeta çaran e ku Yûhenna hilbijartiye û tomar kirî ji bo ku em bawer bikin ku Îsa Mesîh e, Kurê Xwedê ye. Tabî, Gava ku mirovan ew hemû tişt dîtin em dikarin ser navekê bidin beşa ku em jê re bibêjin reaksiyona girseyê. Yûhenne dinifisînê gava ku mirovan hew ayeta ku Îsa çêkiriye dîtin. Gotin, Ev ew e bi rastî pêxemberê ku hatî dinyayê. Peymana kevin dibêje Wê pêxemberekiyê bê û em ê di demek dîtir de bên ser vê beşî. Lê wan got, Ev pêxember e. Lê wan bêguman difikirîn di yekî mîna Mûsa xilaskar an rîzgar ji ber ku Mûsa got wê pêxemberekê were. Wan nedifikirîn ku Îsa ew e Kurê Xwedê ye. Û Yûhenne dinivîsîne, Lê Îsa dizanibî ku ew ê bên û wî birevînin û bikin padîşah, dîsa bi xwe tenê çû çiyê û hev hevokana ji me re dibêjin ku wan nedizanî ku Îsa kî ye. Tenê tiştê ku wan dizanî ew e ku pêxemberek e û ji peymana kevin de ji Xwedê de hatiye û ew ê bibe padişehê wan û wan ji bin destên Roman rizgar bike û ew ê bala xwe bi wan de û bi wan re eleqedar be ku ji wan re sîstemeke civakî ku hemî pêdiviyên mirovan pêk bîne hebe. Ev tiştên ku hemû bala wan dikişîne. Îsa di pê wê re hilkişî çiyê û mucîzeya ku bê Em ê bibînin şagirt li qeyikê siwar bûn da ku vegerin Kefernehûmê. Û ew di nîveka deryayê de bûn. Bahoz xort bû çêbû, wan got êdî qediya. Wê bifetisin û em dibînin ku Îsa dimeşe li ser avê û tê û bi wan re li qeyikê siwar dibe û digihêjin cihê ku diçûne. Û mîna kerameta aleletê dema ku nan û masî pêrûz û diqat kir, diyar dike ku ew xudanê çiqasî an xudanê quantê ye, ev kerameta jî ne ji aleletê re ye, ji şagirtan re diyar dike ku ew xudanê xwezayê ye. Wî dixwest wî tiştî nas bikin ku ew afirînerê xwezayê ye û bi gotinekê bahoz hêdî kir. Ka em binirin di siba roj din dê çi çêbibe. Yuhenne van gotinan tomar dike, Gava ku mirovan kerameta têrkirina elaletê xwarin û têrkirin dîtin, wan dest bi lêgerîna li Îsa kirin û çûn ew li aliyê din yê golê dîtin. Û ev jî çêrokek û prensîbekî din e Çimke Îsa wê derseke pir girîng bide wan, ew ne padişehê Îsraîlê bi rengê ku ew difikirin. Ew nehatiye ku nan bide wan û ew bixwin lê ji bo nanê jiyanê bide wan prensîba ku em ji vê ramanê digirin û em dîsa dubare dikin û em ê di rê de ne ku rastiyê bizanibin, divê em bawer bikin ku Îsa bi her yekî ji me û têkiliya me ya herheyî ya bi Bav re eleqedar e. Bala Mesîh li her yekî ye, li yekî bi guman mîna Fîlîpos, li yekî têkoşer dikê re mîna Andreus û li zinarê ku wê bikeve mîna Petros, Mesîh bi her yekî ji me û bi têkiliya me ya herheyî bi Bav re eleqedar e. Û ev pêdiviyek pir bi teşwîq e û pirsek girîng datînê pêşiya me ew e, ev gotinan wê çawa bikaribe her yekî ji me teşwîq bike, demê ku em fêm bikin ku Îsa bi zehmetiyên me yên ruhanî re eleqedar e, yan jî bi pirsgirêkên jiyana me re eleqedar e. Pawlos di Fîlîpî de çar, şeş, heft an de got, Ji bo tu tiştekî xeman nexwin, lê belê di her tiştî de bala doxazên we bi nimêjê û dua û şikurkirinê ji Xwedê re bên gotin û aştiya Xwedê ya ku di ser her têgihiştinê re ye, wê dêlê we û hişê we bi Mesîh Îsa biparêze. Carinan em hêrs dibin ji Xudanê xwe dipirsin. Lê ew bi her hurguliyên jiyanê me re eleqedar dibe. Yanê eger ku kilîtên min winda bibin, gelo ev tiştekî ku divê em jê re eleqedar be. Ew pir caran dixwaze ji te re bêje, Tu yê kîngê bi pirsyarî tevger û tu yê orgînîze kirî bibe. Lê te berî we te biceribîne ku tu nimêjê bike û jê re bibêje, Ya Xudin, ez dizanim ku ez hewcedar im ku ji vê pirtir orgînîze kiribim lê ez hewcedarî kilîtên xwe me. Alîkariya min bike. Ma hûn difikirin ku ev hewcedariyeke ku Xudanê me eleqedar dike? Bêguman ew eleqedar dike, ew bi her hûrguliyên jiyana me re eleqedar e. Ji bo hûrguliyên giyanî ew bêguman eleqedar e ku persîvê bide pirsên me û me ji gumanên me azad bike da ku em bizanibin ew kî ye. Werin em carekî dîtir vegerin li Filipus yê ku Îsa ew ceribandiye, dema kerameta têrkirina girseyê û piştî du salan ew Filipus li ba wî heman pirsgirêkek heye. Ew li heman cihê rawestabû û Îsa ev yek dizanîbû ji ber vê yekê em di Yuhenne çardan dê gotinên ku Îsa ji şagirtan re piştî ku Yehûza meşiya Ku Mesîh teslîm bike, ji wan re got, Heger we ez nas kiribama. Wayê bavê min jî nas bikira. Û ji wir û pê ve hûn ê wî nas bikin, we hew dît. Werin em gumana Filipos piştî du salan ji kerameta têrkirina elaletê bibînin. Filipos jê re got, Ez benî. Niha bav nîşanî me bide û ev bes e ji me re. Ya Filipos, ma Îsa ne du sala berî vê ev çê kir, te hîn ji peyamê fêm nekiriye? Ez demeke dirêj ez bi we ve re me û te ez nas nekirime. Ya Filipos, û ji ber vê yekê wî em diceribandin. Wî ew amade dikir ji bo ku fêm bike ew kî ye. Ji ber vê yekê jî Îsa got. Yê ku ez dîtime, wî bav dîtiye. Îcar, tu çawa dibêjî bav nîşanî min bide? Eger Filipos Andreus û şagirtên meyî mayî bi rastî dema ku elalet birçî bû dizanîbûna ku Îsa kî ye, wê Fîlîpûs jê re bigota, Ya Îsa, ev ji bo te ne zehmet e. Te gelê min 40 salî li çolê bi gelê min Elman bi xwaridin da. Ev mijar ji bo te ne ne pirsgirêk e, ji ber ku tu ji Xwedê hatiye û tu Bav yek in, tu bav yek in û ew Andreus vê nirînê wê piştrast bike. Lê wê demê wan hîn tê negihiştibîn ku Îsa kî ye. Ji ber vê yekê Xudan Îsa carek din li ser Filipos disekine.